Dem baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne? Îro em gihana waneyeke nû ji beşê siya peymanên ku li dijî Kurda hatin çêkirin yek. Peymanên ku li dijî Kurda hatin çêkirin ji xwe em zanin piştî Şerê Cîhanê ê Yekem bi dawî dibe gelek peyman bi serê Kurda tên çêkirin û ev peyman jî bandoreke neyînî û em karin bêjin dibine sedema ku pirsgirêka Kurdî kûrtir dibe. Di wê demê de ev peyman jî tên çêkirin. Niha em werin peymana yekemîn, peymana Sykes Bîko. Peymana Sykes Bîko ev peyman di şazdehê Gulana 1916 de hatiye çêkirin. Ev peyman di nav di sala 1916 de di şazdehê Gulana 1916 de hatiye çêkirin. Em karin bêjin ev peyman jî Çawa çêbû? Dema ku Îngilîz dema ku Îngilîzan di sala 1915 an de nîvgirava Erebistanê dagir kirin. Dema ku Îngilîzan di sala 1915 an de nîvgirava Erebistanê dagir kirin, Şerîfê Mekkayê Husên li vê dê çi dike? Şerîfê Mekkayê Husên ê ku di wê demê de li hemberî Osmaniyan serî hildabû, armanc dike û dixwaze ku li ser xaka Filistîn û Iraqê damezrandina dewleteke erebî girêdayî xwe armanc bike. Em dîsa karin dubare bikin, dema ku Îngilîzan di sala 1915 an de nîvgirava Erebistanê dagir kirin. Di wê demê de Şerîfê Mekkehê ê bi navê Husên çi dike? Li hemberî Osmaniyan serî hildabû û dixwaze ku li ser xaka Filistîn û Iraqê damezrandina dewleteke erebî girêdayî xwe armanc bike. Her çiqasî Ferensa li hemberî vê planê derdikeve lê di dawî de jî ev plan tê mohrkirin. Her çiqasî ev plan jî ji aliyê Ferensayê ve Tê yanî nayê pejirandin lê di dawî de jî ev plan tê mohrkirin. Ev plan jî li ser navê Îngilîstanê ê bi navê Marcus Sykes, Îngilîstanê bi navê Marcus Sykes û Ferensiyê yê bi navê George Biko. Ev peyman li ser navê Îngilîstanê Marcus Sykes û Ferensiyê Sykes Biko tê mohrkirin. Jixwe ev vê dê jî Rûsya jî vê peymanê mohr dike û erê dike. Li vê dê dema em werin peymana Sykes Biko ji şeş xalan pêk dihat. Xala yekemîn dibêje Trabzon, Erzirom, Bedlîs û beşek ji başûrê rojhilatê Anadoliyayê Ev dikevin distê Rûsya. Xala diduwa rojhilatê Deryaya Spî wek Adana, Dîlok, Riha, Amed û Mûsil û beravên Sûriyeyê jî ev dikevin distê Ferensiyan. Xala siya bendavên Heyfa û Ekka, bendavên Heyfa û Ekka û Bexdad û başûrê Mezopotamyayê jî dikevin distê Îngilîzan. Xala çara, li ser xakên ku gihiştin Îngilîz û Ferensayê, divê konfederasyoneke dewletên erebî an jî dewleteke erebî girêdayî xwe ava bike. Li ser xakên li ser xakên ku gihiştin Îngilîza û Ferensa, divê konfederasyoneke erebî an jî dewleteke erebî girêdayî wan were avakirin. Xala pênca, Filistîn ji ber ku cihekî pîroz bû, ew jî wê rêveberiyeke navnetewî lê bihatana damezrandin. Filistîn ji ber ku cihekî pîroz bû, divê ku rêveberiyeke navnetewî lê hatibana damezrandin. Li vê dê Peymana Sykes-Picot ji aliyê Îngilîz û Ferensayê ve hat mohrkirin. Rûsya jî beşdarî vê peymanê bû û li serê erê kir û pejirand û bi vî awayî jî ev peyman Pêk hat. Wek me got di şazdehê Gulana 1916 an de pêk hat. Encama encama vê peymanê çi bû? Encama encama vê peymanê ku Rojhilata Navîn û Kurdistan hatin parçekirin û encama wê jî ku Rojhilata Navîn heya roja me ya îro di nava parçekirin û lawaziyê de jiyan dike. Niha em werin li vê dê ji xwe me got ev şerê cîhanê wek em zanin çar sala berdewam kiribû û bi serkeftina dewletên hevpeyman jî bi encam bûbû. Li vê dê li Parîsê konferansa aşîtiyê tê muhirkirin. Yani piştî ku ev şer diqedê û bi dawî dibe li Parîsê. Konferansa Aşîtiyê tê avakirin. Ev konferans ji aliyê Îngilîz û Ferensa û Emrîkayê ve jî tê çêkirin. Ev konferansa aşîtiyê di navbera Îngilîz û Ferensa û Emrîkayê de tê çêkirin û bi beşdarbûna dewletên hevgirtî ê ku di wî şerî de bi bin ketibûn wek Elmanya, Ostorya û Bulgarya û Macaristan û Osmaniyan tê çêkirin. Wek me got li vê dê dema şerê cîhanê bi dawî dibe. Li vê dê me wek min zanin dewletên hevpeyman di wî şerî de bi ser ketin. Dewletên hevpeyman jî konferansa aşîtiyê li Parîsê çêdikin. Ê ku vê konferansê jî çêdikin Îngilîz û Ferensî û Emrîkî bûn û bi beşdarbûna dewletên hevgirtî ê ku di şer de bi bin ketibûn wek Elmanya, Ostorya û Macaristan û Bulgarya û Osmanî jî beşdarî vê konferansê dibin. Konferansa Qahîrayê di Adara 1921 de dest pê kiriye. Konferansa Qahîrayê di Adara 1921 de dest pê kiriye. Ji xwe ev konferans ji aliyê Îngilîz û Ferensayê ve hatiye çêkirin. Ev konferans ji aliyê Îngilîz û Ferensayê ve hatiye çêkirin. Hin biryarên vê konferansê jî hebûn. Biryara yekemîn dibêje ku Rojhilata Navîn û Kurdistan ji aliyê Îngilîz û Ferensayê ve hatin parçekirin. Kurdistan û Rojhilata Navîn ji aliyê Îngilîz û Ferensayê ve hatin parçekirin. Xala di dua a vê konferansê biryar hat standin ku li ser parçekirina Kurdistanê damezrandina çar dewletên erebî bihatana avakirin. Li ser bingehê parçekirina Kurdistanê damezrandina çar dewletên erebî jî wê bihatbana damezrandin wek Sûrî û Iraq û Tirkî û Îran. Niha li vê dê encamên vê peymanê. Encamên vê peymanê jî hebûn, di encamê we hene. Encama yekemîn dibêje ku li ser xaka Erebistan û Siûdî û Iraq wê evna yanî ev herêm, ev bajar wê kevin destê Îngilîzan û Sûrî û Libnan jî wê bikevin destê Ferensiya. Encamên vê peymanê di encamê wan hene, encama yekemîn Erebistan û Siûdî û Iraq wê kevin bin destê Îngilîzan û Sûrî û Libnan jî wê bikevin bin destê Ferensiya. Encama duyemîn ew bû ku ramyariya çar dewletên erebî li ser Kurda hat zelalkirin. Encama dua ramyariya çar dewletên erebî li ser Kurdan jî hat zelalkirin. Em werin pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa yekemîn dibêje di peymana Sykes-Picot de çi biryar hatin dayîn? Di peymana Sykes-Picot de çi peyman hatin, çi biryar hatin dayîn? Me got biryara yekemîn Trabzon, Erzirom, Bedlîs û beşek ji rojhilatê Anatolyayê ev ketin destê Rûsya. Biryara di dua Rojhilatê Deryaya Spî wek Adana û Dîlok û Riha û Amed û Mûsil û beravên Rûsya ev ketin destê Ferensa. Xala Sisiya bendavên Heyfa û Ekka û û Bexdad û başûrê Mezopotamya ev ketin destê Îngilîzan. Li ser xakên ku gihiştin Îngilîz û Ferensa wê damezrandina dewleteke erebî jî girêdayî xwe ava bike. Xaka xala pênca Filistîn ji ber ku cihekî pîroz bû wê wê evna em karin bêjin rêveberiyeke navnetewî lê bihatana damezrandin. Pirsa di dua çima rêveberiya navnetewî li Filistînê hat damezrandin? Niha me got ji ber ku cihekî pîroz bû rêveberiyeke navnetewî lê hat damezrandin. Pirsa siya Konferansa Qahîrayê li ser kîjan bingihî û ji aliyê kê ve hat çêbûye? Dibe Konferansa Qahîrayê li ser çi bingihî û ji aliyê kê ve çêbûye? Me got ji xwe me got ji aliyê Îngilîz û Ferensayê ve çêbûye û li ser bingihê parçekirina Rojhilata Navîn û Kurdistanê jî çêbûye û li ser bingihê ku Kurdistan li ser çar dewletan bê belavkirin. Pirsa çara, Konferansa Qahîrayê çi encam da? Konferansa Qahîrayê çi encam da? Dema me got di encamê wê hebûn, encama yekemîn ku Siûdî û Erebistan û Iraq ketin bin destê Îngilîzan û Sûrî û Libnan jî ketin destê Ferensiyan. Ji xwe encama duyemîn ew bû ku ramyariya çar dewletan li hemberî Kurda hat zelalkirin. Wana me li vê dê bi dawî dibe, ez bi hêvî me bimênin di kêf û xweşiyê de.